Jin bi hemû rengê xwe û bi hemû pêkhateyê xwe jî tevlî bûne. Ji xwe mêvanê me ji hundir û ji derve jî hene. Ev festîval li ser du rojan programê wê hatiye amadekirin. Ji bilî xwendina çîrokan û helwestan jî şano hene û pêşkêşkirina film jî heye. Mihrîcan beşê xwe ê wek programê ê wêjeyî heye pêşbirk hene û pêşbirkana jin tevlî bûne, helwestên xwe çîrokê xwe şandine. Pêşingehên ên tabloyan hene, tabloyên ê finûn teşkîliyê hene. Pê re jî fotograf hene û fotografana ji bo şervanên jin in ên YPJ'ê ne. Her wiha jî fotograf ji bo ê zilzalê Okarî Sago çêbûye ew jî fotograf beşdarî ê pêşingehê bûne. Lê kêlek wê jî karê desta heye. Pêşingeheke karê desta ên jinên ku tevlî bûne bi karên xwe ew jî heye ew jî tê lidarxistin. Di beşê ê wêjeyê de 41 jin bi qelema xwe tevlî bûye, tevlî pêşbirka wêjeyê bûye. Her wiha 25 jin di tabloyan de yanî di 25 jinana 42 tablo tevlî pêşingehê bûye. Her wiha jî 15 jin wek muesesayê wek jî xas jî taybet bi karê xwe desta tevlî bûye. Hem jî jinê me ji bo wek çîrokê, ji bo wek helwestê, ji bo wekî dî ew jî tevlî bûne. Yanî em karin giştî bêjin li ser hevdu 95 jin tevlî program û tevlî mihrîcanê tevlî bûye. Festîval li ser du roja tê domandin, yek û duduyê Adarê wek rêza çalakiyên desteya jin pê rav dibe, em jî wek desteya çandê du roj li ji me re hatine beşdarkirin. Beşên me yên hunerî em bêjin tê de şano cihê xwe girtin û zaten kurteçîrok û helbestin hatine diyarkirin û pêşengeha wêne û karê desta hat vekirin. Lê ema ji bo rewşê erdhejê ku çêbûye me îsal beşên xwe yên hunerî em bêjin govend û muzîk sekinan. Lê ema di dawiyê de jî roja dudiyê xelatkirinê wan hene. Em bêjin asta yekemîn û asta duyemîn, asta sêyemîn ji her beşekê em bêjin wêje, zimanê kurdî û erebî, em bêjin wêne jî asta yekemîn û duyemîn, sêyemîn tê xelatkirin. Xelatkirinên me jî wek deste, em bêjin wek dîwana wêje û wek Hîlala Zêrîn em wan digirin dest. Madî û manewî em wan xelat dikin ji bo ku pêşerojê wan de jî wek hindekî piştgirî ji wan re bê çêkirin.